Bîner, guhdar, şopîner Dengê Emerîka, dem baş ez Zana Omer carek din di bernama taybet de ji Qamişlo bi we re me. Bernama me li dor rojnamegeriya kurdî ye. Yekem rojnameya kurdî bi navê Kurdistan li Qahîrayê di sala 1898 an de di 22 Nîsanê de li ser destê Miqdad Midhet Bedirxan hat weşandin. Ji wê rojê de 22 Nîsanê wek roja rojnamegeriya kurdî tê pîrozkirin. Gelo, piştî 126 salan rewşa rojnamegeriya kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê, li herêmên Kurdên Sûriyê, li Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa ye? Li vê derê bi dehan rojnameyên tên weşandin, bi dehan televîzyonên bi zimanê kurdî têne weşandin, radyoyên xwecehî hene. Her wiha bi dehan rojnamevan jî li vê derê kar dikin. Gelo rewşa rojnamegeriya kurdî ya niha di çi astê de ye? Wekî din çi astengî û kelem li pêş rojnamegeriya kurdî hene? Rojnamevanên kurd çawa pêşeroja xwe dibînin û çi dixwazin? Ev xal û xalên din em ê li gel mêvanên xwe gotûbêj bikin. Mêvanên bernama me bi Birêz Dilyar Cezîrî, Hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad li Bakur Rojhilatê Sûriyê, spas ji bo beşdariya te. Birêz Evîn Yûsif, rojnamevan û çalakvan û her wiha Munteser Mîrzo, endamê Komîteya Rêvebir ya Tora Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Spas ji bo beşdariya we. Birêz Dilyar ez dixwazim ji cem te dest pê bikim wek Yekîtiya Ragihandina Azad. Amarên hejmara rojnamevan û dezgehên bi taybetî yê Kurdî li herêmê çiqas hene? Di serî de ez 22 Nîsanê vê rojê li heme xebatkarên ragihandinê yê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li tevahî Kurdistanê jî karê ragihandina azad didin meşandin ji bo ku bibin dengê rastiyê, dengê heqîqetê ji bo gelê Kurd û ez azadiyê ji endamê Yekitiya Ragihandina Azad û hevalê me Silêman Ehmed yê ku niha li Başûrê Kurdistanê di girtîgehan de ye. Em ji bo wî jî azadiyê dixwazin. Niha we behsa ragihandina Kurdî kir. Heger em îro behsa îro ragihandina Kurdî niha li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di sala 2023 de 129 sazî û dezgehên ragihandinê yên ku fermî bi ruxset li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar dikirin. Hinek ji wan saziya ji ber ku fînase kêm bû, mesela di sala 2024 de nikarîbûn ruxsetê xwe neh bikin. Niha halê hazir 103 sazî û dezgehên ragihandinê yên fermî hatine ruxsetkirin. Ji xwe bêguman piranî yê bi zimanê kurdî weşanê dikin û bi zimanê erebî jî li kêleka wê heye. Heta yê bi zimanê suryanî jî weşanê dikin hene ema hejmara wan hinekî kêm in. Ji van dezgeha zêdî deh dezgehên ragihandinê yên Başûrê Kurdistanê fermî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ruxset girtine û karê xwe didin meşandin. Ji xwe di van saziyan de 1600 xebatkar û rojnamevan yanî giştî yê ku di van dezgehan de kar dikin 1600 kes dixebitin. Ji wan derdora 600 endamên Yekitiya Ragihandina Azad niha qeydkirî ne li gel me û nasnameyên wan hene. Gelek kes hene jî xwe qeyd nekirine ji ber karê wan dibe ku di saziyê de dixebitin ama karê teknîkî dikin, karê Rojnamevanên jin çiqas hene? Em ji bo em ji vê derbasî cem hevala me Evîn bin. Yanî niha wek hejmar giştî rojnamevanê jin ama wek rêje em dikarin bibêjin ji hejmarê ku me gotin ji endamên Yekitiya Ragihandina Azad derdora 60 heta 65 sedî xebatkarên van saziyên ragihandinê jin in bi taybet jî yanî şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê tê naskirin derfetekî mezin ji jinar hat vekirin niha qenalên ragihandinê Ez dixwazim vê pirsê bêtir ji birêz Evîn bikim. Evîn Yanî rojnamevanên jin hejmara wan, rêjeya wan zêdetirî 65 yanî bêtirî 1000 rojnamevanî yanî bêtir 600 rojnamevanên jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê hene. Bi taybetî rojnama rojnamevana jin a Kurd di çi astê de yê û rewşa wê çawa ye? Belê spas ji bo vexwendina we û silav û rêz jî ji bo mêvanê te û kesê ku temaşe dikin. Ez jî roja 22 Nîsanê ez li hemû rojnamegerê ê Kurd ez pîroz dikim. Ji bo mijara ku jin bi rastî jî ji destpêka şoreşa ku li Sûriyê çêbû jina wek dibêje astek pêş kar kirin ser heme yanî wek dibêje li ser heme asta ser. Tiştê civakî, hemû warê civakî. Yek jê jî rojnamegerî bû. Pêşî astengî helbet hebûn ji ber wek bêje zihniyeta civakê. Em ê bê ser astengiya taybetî. Rewşa niha çawa ya? Lê ana rewşa ana mamoste got jî yanî serê 165 jin xebatê dikin. Hem jî destgehê ê ragihandinê ê taybet jin wek Jin TV, wek Rajin, wek Ev destgehê ragihandinê ê bi taybet jin tê kar dikin heta yekîtiya Çiwa Jin TV yanî duwem televîzyonek bi ku jin li ser asta cîhanê a yekê jî li aliyê Efxanistanê jî vebû. Yanî xebatkarê wê giş jin in, teknîka wê jin e, rêveberiya wê jin e. Hem jî di heme saziyê din jî ê ragihandinê jina ciyê xwe girtiye heta asta bilind jî yanî edîtor in jî û peyamnêr in jî û Wek dibêje heme karê teknîkî û xeyrî wêna jî kar dikin. Fe ez dibêjim yanî ez dibînim asta rojnamegeriya a taybet a jin giyayê astek baş di. Heta hinek rojnamevanên jin xelatên navnetewî jî girtin. Xelatê navnetewî jî girtine û gelek keda wa jî hebû û di vê şoreşê de jî bi rastî jî Rolekî gelekî baş lîstin di şopandina DAIŞ'ê û şopandina qadê eskerî jî. Rast e. Birêz Muteser ez dixwazim bêm li cem te bi taybetî li dor nirxandinekî bi taybetî yanî heger bêjin tora rojnamevanên Kurd li Sûriyê her wiha Yekîtiya Ragihandina Azad jî. Yanî bêhn ev pirsek min î hevbeş ji ber ku raporên cuda tên derdexistin. Ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Azad jî rapor tên weşandin li ser Rewşa rojnamegeriyê û aliyê torê tora rojnamevanên Kurd li Sûriyê jî tê. Birêz Mutasir, rewşa 2023 rewşa rojnamevanan di sala borî di çawa bû li Bakur Rojhilatê Sûriyê? Berî gişî spas ji bo Dengê Amerîka, bîneran û temaşevan em gişa û em rojnamevanên Kurd em wan pîroz dikin di rojan di 22 Nîsanê. Rapora me salane hene û teqrîrên me yekser hene yanî rapornî me yekser hene ê mubaşer hene û ê salane hene. Ê 2023 de ya sîdî gavek pir baş bû yanî me me karîbû bîna li ser bikiraya binpêkirin di 2022 de di gor me qeyd kir me dîkyûment kir 36 bûyer çêbû li Bakur û Rojhilatê Sûrî di 23 de 2023 de vegeriya me deh bûyer tenê me me document kirî gelekî daketibû û ev gavek gelekî baş bû yanî em karin li ser vê gavê em karnî dibikin gavek yanî pozîtîv bû ev heya yanî me ji ana daxwaza me çi ya hêviya me çi ino 2024 2023 deh bin em dixwazin 2024 bimînin pênc bimînin çar. Binpêkirinan çi bûn? Binpêkirin em çawa li cem me 2023 em dixwazin. 2023 li cem me ofîsa çavkirinê û û dokûmentê a binpêkirinê heye. Ev ofîs endamê wê li her bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye. Bi rastî me ji 2019 de Piştî dagirkirina Tirkî me me qeyd kir artêşa Tirk û ew grûpên çekdar ê gi bi ser wê vê ge binpêkirin dijî rojnamevanê me kirine li Serêkaniyê, li Efrînê, li Kirêsipî, li Tiltemrê. 2019 di û heya anha em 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 document dikin ev binpêkirinê ê Tirkî. Cureyê wê new'ê wan întîhakata bêtir xweş çi bû? New'ê wan întîhakata ew binpêkirin koçberiya bi darê zorê yî a rojnamevanê ji Serêkaniyê li li Efrînê li Girê Spî li cem me yek halet heye li Tiltemir jî yek halet heye gundê dora Tiltemir gundewarê wê teban. Ji aliyê Rêveberiya Xweser di wek desthilata de deverê çi cureyên binpêkirinan we dokument kirin li dijî rojnamevanan? Li ce me. 2023 de yanî em ê bê ser rewşa 2024 Belê belê me çar halet bûyer me girtin me me dokument kiriye. Di di ê gefxwarin heyî ne ji alê rêveberiyê lê rojnamevan wek Lamar Erkendî hevalek me yê rojnamevanê ji alî Cebhet Nusra dê Li ser sosyal medya gelekî gef lê hat xwarin bi kuştinê, bi bi teşhîrê, bi gelek tişta ev jî me tomar kiriye. Meselen Silêman Ehmed rojnamevanekî me ye ev. Li Herêma Kurdistanê hatî girtin, me ew jî tomar kiriye çar kes ew çar halet bûyer li vê de Rêveberiya Xweser wan girtinê ê bi rengekî yanî ne yasa em gor wilo me me document kiriye. Bi rengekî demkî ya hîn girtîne? Na hatine berdan, hinek ji wan 45 roja man, hinek 50 rojî man û hatine berdan. Yanî li cem e bi giştî di halet me me document kiriye a dronên Tirkî bi şiklekî mubaşer yan jî tê bê bi rengekî yekser hatine tîmekî ê Jîn TV kirine armanc dorta Amûdê û Qamişlî de yanî maalesef şifêrekî. Ez dixwazim ji vê vê xalê û armanckirina êrîşên Tirkiyeyê Berî xalê bêje ez tiştekî li ser gotina mamoste nizanim. Niha mamoste got çar halê girtinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hene. Ez hinekî niha em wek Yekîtiya Ragihandina Azad rapora me jî heye. Rapora me ne tenê ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê, tevahî Sûriyê em belge dikin. Niha di tevahî Sûriyê de 2023 de çar rojnamevan hatin kuştin. Yek karmendê ragihandinê, ew jî yê ku mamoste behsê kir, Necmidîn Hec Sînan xebatkarê Jin TV ku bi êrîşa dewleta Tirk hatin kuştin. Yê di jî sisê li herêmên hikûmeta Şamê bûn, yek jî li herêmên dagirkirî ji aliyê dewleta Tirk. Ji xwe Sînan yanî ew Necmidîn Şêx Sînan ew jî bi erê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi êrîşên balafirên bêmirov yên dewleta Tirk. Behsa girtinê kirina me lêkolîn kirin. Ez dixwazim bêtir ez bêm ser Desthilat da deverê wek Rêveberiya Xweser û wek rojnamevanê ku li vir kar dikir. Hinek kes 45 roja hatine girtin. Niha em wek Yekîtiya Ragihandina Azad li cem me yekî karê ragihandinê neke, yanî ne di nav karê ragihandinê, yanî karê ragihandin xwendiye ema dikandar e ya jî meselen karekî dîtir dike. Mebesta me yanî rojnamevanên ku ji ber karê xwe nî rojnamegeriyê hatine girtin. Ew ew halatê sekinandinê hene ema girtin tenê dema bûyerên Dêra Zorê hûn dizanin bûyera Ebû Xewla û xwestina tevliheviyê derxin ema wekî din wekî ji bo xebatên ragihandinê sekinandinên demkî esayîş ew jî yanî me lêkolîn kir. Ez mînaka wê jî bibêjim berî eyn 15 Adarê ez dîrokê jî bêjim li çerxeriya Dela ya Reqayê. Ya Neîm bibûre. Li wê derê hinek çalakvan xwestin ji bo yanî salvegera şoreşa Sûriyê bisekinin. Di romalkirina wê de rojnamevanek. Nûçegihanek SY Plus ji xwe ew malper ne malperekî xebatên siyasî ye. Ew bêtir çîrokên serkeftina esas çêdike. Ruxsa xwe tune ye. Bê ruxsa kar dike. Endamê asayîşê hat. Mebesta te ez naxwazim bêtir em derbasî hûrguliyên her bûyerekê bin ji ber pir in. Ne ne zana ez ez ne ne ez ez demkî tên girtin. Yanî ew niha li hemû welatekî qanûn hene. Yanî em dema ku em dibên em hirmeta xebatên ragihandinê bikin gerek em hirmeta endamên hêzên ewlekariyê jî bikin. Li kîjan welatî bi bera bibe. Endamê asayîşê ji mafî ji te re bê ka ruxsat e ka Rêdana te. Belgeyên tu pê kar dike bi awayekî fermî tu qeydkirî neqeydkirî. A di wir de meselen alavên wê hatin desteserkirin ew. Ez dixwazim bi giştî yanî li ser dirêjahiya şerê navxweyî li Sûriyeyê ji 2011 de heta niha bi dehan rojnamevan yanî ji xwe binpêkirina herî bi êş a Zana tu zanî ji 2011 heta niha 763 rojnamevan canê xwe ji dest dane di şoreşa Sûriyeyê de. Li Sûrî giştî. Li tevahî xaka Sûriyê yanî ev Mebesta rojnamevanên Kurd yên ku di ser dirêjahiya şerê Sûriyê yê ku canê xwe ji dest dane. Ji wan 28 rojnamevan ji destpêka şoreşa Sûriyê bêtir em yanî dema em bên rojnamevanên Kurd em ê ji şoreşa 19 Tîrmehê ji ber ku li herêmên me 19 Tîrmehê şoreş dest pê kir ji wê demê heta niha 28 xebatkarên ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Serê sedî dikare bêje zêdî 95 ji wan Kurd in. Di nav wan de belkî pêkhateyên din jî hebin. Ev yê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê canê xwe ji dest dane wek Yekîtiya Ragihandina Azad me bi nav û bi belge kiriye. Mamoste Evîn wekî Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad berî ku em werin ew vê merseleyê dizane û di warê binpêkirinê de. Ema ez ji bo çi dibêjim niha Rêveberiya Xweser bi rastî zemînekî ava kiriye ku Xebatên ragihandinê yanî di Sûriyê de em giş xelkê Sûriyê ne wan dizanin. Yanî li gorî gelek rapora û heta nûçegihanên sînornenas jî veya dibêjin, Sûriye devera herî metirsîdar ji bo karê rojnamegeriyê. Ez ji dest yanî rêveberiya xweser ez evîn dixwazim vê pirsê ji te bikim yanî rêveberiya xweser wek. Desthilatdara deverê û rojnamevan yê ku karê rojnamegeriyê dike li vê derê. Heta kîjan radeyê rojnamevan li vir azad e dikare karê ragihandinê bike? Yanî di hemû mijara de heger em bêjin. Belê. Ji xwe xuya bû yanî ew guhertina gi piştî avakirina Rêveberiya Xweser hat xuyakirin bê çiqasî azadî yanî asta azadiyê bilind bû ji bo rojnamevana. Tevlî ku hinek astengî car cara derdikevin ew jî ji nefêmkirina zagon û yasayê ê gi ji bo rojnamegeriyê hatine çêkirin. Ji xwe 2015 di yasak hebû a gi Meclisa Bilind a Ragihandinê çêkiribûn. Gelek wek dibêje xalên nefêmkirî tê de hebûn. Piştî wêna di 2019 de me dest me me zagon. Ew zagona Ez ê va vê pirsê vegerim cem Muntesir jî bikim. Bes bi taybetî ji bo zagona ragihandinê ya ku ji aliyê Rêveberiya Xweser de hatiye weşandin ji aliyê Encûmana Cîbicîkar de hatiye pesendkirin. Çawa ye? Ji xwe ez Çawa nirxîn ji aliyê nas de ji aliyê nas de bi rastî jî ji ber ku ez jî di komîtê de bûm yanî di komîta Amadekariya wê amadekariya wê na em du sala berxweda heta ku me xelas kir. Di wê zagonê de me me wek bêje wek bingeh me qanûnê duwelî jî me berçavar derbas kirin û qanûnê îlamê yanî zagonê îlamê ê di li Ferensayê, li Cezayirê, li Sûriyê li gelek welatan me kir wek bingeh lê tiştê ku li gorî civata me yanî Yanî tu nikarî jî her zagonekî li ser civata xwe û zihniya civata xwe wek dibêje tetbîq bike. Lê pîvanê giştî erê ban dike ji bo azadiya rojnamegeriyê, hurriyet el-re'y we te'bîr bi erebî jê dibêjin. Kesê karê rojnamegeriyê bikin gelek mafê wan a tê di xuyanê ye. Hem jî binpêkirinê ji aliyê hek cîha hakim yan sulte. Û hem jî binpêkirinê gi rojnamevan bi xwe pê ra dibe. Yanî gelek xal hebûn zelal dike vî tiştî. No çi ne binpêkirin mesela mînak jê yek fitne meselen. Gotara kînê. Gotara kînê evaya tişkî qebûl nabe. Ji aliyê destê desteyê ragihandinê bin yan jî ji rojnamevan bi xwe be. Ev tişkî nayê qebûlkirin. Ji ber giberê em di mantiqa ew de ne. Ev wek nas. Wek cîbicîkirin. Wek cîbicîkirin ez karim bêjim yanî bi rastî serê sedî em karin bêjin 80 jê tê tetbîqkirin. Em bên ser cîbicîkirinê tenfîza wê heta ser erdê ser xakê heta kîjna radeyê ew zagon wek ku hatî nivîsandin tê cîbicîkirin. Li gorî nirxandina we? Gor nirxandina me nayê tenfîzkirin wek hatî nivîsandin ev e tişkî mefro min û yanî yasa ya zagon pir asrî ye, pir modern e, pir tê de tişt ne tê de hene mafê rojnamevanan diparêzin, barevaniya wan dikin. Lê xuta girtê ser tenfîzê ew tişti neyê. Yanî meselen em karin Yanî ez nikarim nisbakê dînim bes ez ez karim bêjim ino yanî ne gor yasayê ne gor zagonê a gidanînê mafê ê rojnamevanan li Bakur û Rojhilatê Sûrî dimeşê. Sedem çi ne li gorî te? Sedem gor me ew xelfiyak îdeolojî meseleyê îtîqalatê eşwaî heye. Qanûn yanî yasa bi îtîbar rêveberî em karin bên tecrîbak nû heye. Efe tecrîbê nê ekîd wê şaştî jî tê de hebin wê wê tiştnî kêmanî jî tê de hebin. Yanî em dixwazin yanî Heya astekê baş bi ê rojnamevan ya ragihêner bi azadî karibe kar bike, bi azadî tebîr bike, bi azadî doza mavê xwe bike. Yanî em tiştî wilo em dixwazin ke wek tora rojnamevanê Kurdê Sûrî em dixwazin pêk bîn. Em bên li ser girtina bê ser û ber yanî yan bê ne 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 qanûnî eger ger bêjin nav bikin. 2024 li gelek rapor dibêjin hinek rojnamevan li aliyê herêma Dêrikê û Rimêlan hatine girtin. Lê we tomar kiriye ev? Me tomar kiriye. Çend rojnamevan hatine girtin? Ez dibêm qey sê rojnamevan hatine girtin. Ev girtina bê ser û ber yanî siyasê soyê rojnamevanan we şopandî wekî ragihandina azad? Niha merselek her kesek were girtin. Malperek wî Facebook hebe di bin navê wela rojnamevan hatî girtin nizanim ez yanî bûyerek li Qamişlo berî niha çêbû. Zilamek dikandar e. Hêzên ewlekarî ji bo karên din wî girtine. Car ez dixwazim tenê tişkî tekez bikim. Ji ber karê xwe rojnamegerî hatine girtin ya na? Me ne ez wê dibêjim. Niha me got 1700 kes qeydkirî ne li ba rêvebiriya xweser. Niha yê ku ruxseyê xwe çêdike sicilên heme endamê xwe dide bi rêvebiriya xweser re parve dike. Ev kesên ku mamoste dibê rojnamevan in û hatine girtin gelo qeydkirî ne? Nasnameyê wan ê rojnamevaniyê hene. Tu zanî niha mixabin yanî toreya rojnamevanên Kurd jî di nav de hinek alî dixwazin kî were girtin wekî rojnamevan bidin pênasekirin. Ez bera nasnama bêje, bera nava bêje ez got çar kes rojnamevan 2023 hatine girtin bera nava bide heger Yani em ez ter nava dibêjim ez ne li vir parastina rêveberiya xweser dikim ama tiştek di vir de heye. Wek wek sendîqeya rojnamevana we wek vana cem qeyd kirî. Kesî serlêdan nekirî û ti navên bi vî rengî li Dêrikê çend rojnamevan hatine girtin rojnamevanên Dêrikê kar dikin em kişa nas dikin. Îcar heger kesin hebin veşartî ji hinek aliyên istixbaratî kar dikin hêzên ewlekariyê wan girtibin ew tiştekî girêdayê ewlekariya herêmê ye. Yê me eleqeder nake. Zana ka ez temam bikim. Ne ne ka ez temam bikim. Yanî ez ne li vir parêzvanê Rêveberiya Xweser im û ne em jî wekî saziyekî têkiliya me bi wan re heye. Ez mînaka bibêjim. Mesele bûyerek çêbû balafirên bê mirov yên dewleta Tirk li herêma Sînaa li Enteriyê da hinek şehîd û birîndar jî çêbûn. Dehfandin ji hinek rojnamevanan re çêbû. Bûyerek çêbû belkî zimandirêjî ji alî hinek endamên hêzên ewlekariyê ji alî hinek rojnamevanan jî çêbû. Em bi xwe ketin wê bûyerê de. Di encama lêkolîna ku me lêkolîn kir derket agahî ji wan hêzên ewlekariyê re hatiye wê balafir carek di lêxe. Wek dizanin dewletê Tirk balafirê wan carkê lê dixe piştî milet kom ew endamê asayîşê yani him lêborîna xwe xwest him got ez tirsiyam ez ser wan tirsiyam ew erebî dibên red fi'l yani ew refleksa wî hebû yani hinekî ew dehfandin tenê dixwest her kesî dûr bixe di nav de rojnamevanên yê nêzîkî rêveberiya xweser û saziyên ê rêveberiya xweser jî hatin dehfandin û hatin dûrxistin. Yani ez wê bibêjim ez nabêm yani rêgirtina li ber şopandina bûyerekê dibe ku yani derkevin ev ev rewşê. Ya dibe ma em em li herêmekî nû ne endamên asayîşê heme ne perwerdekirî ne. Yani heta me nîqaşek bi rêveberiya asayîşa Bakur Rojhilatê Sûriyê kir endamên ragihandinê yani ne ragihandin endamên asayîşê bi giştî ji bo têkiliya bi xebatkarên ragihandinê de werin perwerdekirin. Û ew yanî heta radeyekê hat kirin. Sal bi sal dema ku ew binpêkirin yan jî ew nakokî û aloziyên ku derdikevin kêm dibin, sedemek jê ev e. Niha derzekî li ba asayîşê heye tu çawa bi endamên ragihandinê û rojnamevanan re di nava têkiliyê de bi. Kurdên qiraxa her du qiraxa Cemê Diclê baş Herêma Kurdistana Iraqê û Kurdê Sûriyê yanî em li gorî şopandina rojnamegerî nakokiyên siyasî di navbera her du aliya de jî heye. Ew nakokiyên siyasî dibin sedema fişarekê ser karê rojnamegerî. Yanî em dibînin Silêman Ehmed hevkarê me yî hevalkî me yî di rojnamevan li Başûrê Kurdistanê hatiye girtin. Li vir yanî ew nakokî dibi sedem. Bizabit temamen ew nakokiyê em ê mê dîsa vegerin xala ewil. Nakokiyê di orta ne di nav gelê Kurdê di nav partiyê Kurdî de dibi sedema reîsî ji van binpêkirinê ê dijî rojnamevanan tê. Wek mamoste Dilyar jî got hevalnî me ê dixwest ez veya bêjim bieqibînim ser gotina wî hevalê me ê ofîsa Çavkirinê û şopandina pênpêkirinê menheciyek wan heye ji alî qeydkirina bênpêkirina yanî ekîd ne eşwaî. Ez bi xwe endamê desteya rêveber im, ez ne di wê ofîsê de me. Lakin hevalê me ê gi di ofîsê de menheciyek wan heye ji alî qeydkirinê. Şîwazekî wan heye bizabit ji alî qeydkirina dokûmenta a binpêkirinê. Ev yek a di da misail tî samê vegerin nuqta esasî ya xala esasî. Xîlafat ew nakokî di orta partiyê kurdî de dihêle binpêkirin yanî em bixwazin nexwazin ev saziyê ê ragihandinê bi şekil ew bê axir vedigere dîsa ji partiyan. Yanî partî van van saziya digerînin. Ê ser bi xwe gelekî kêm in yanî va em li bakur rojhilatê Sûrînê hene. Meselen wesailê îlamî ê serbixwe hene li ber bes dikare bê pir kêm. Piraniya xwe bi Tabiî partiya bi girêdayî li vir jî siyasî eger teqîbek ez dixwazim ji ber ez derbasî xelas jî nekim dixwest. Efwan, borê. Ev nakokî û mesailê îdeolojî dihêle binpêkirin çêbibe dijî rojnamevanan. Yanî ev alî meselen wê vî rojnamevanî bigirê, wê aliyê dijî rojnamevanî de bigirê. Yanî wek dikalibê fi'l û red fi'l tiştnî wilo yê. Ev yanî musîbeta mezin a rojnamevantiya kurdî, a ragihênaya kurdî ev di mesailê îdeolojî de, di nakokiyê di orta partiyê kurdî de bi şiklekî yekser vedigere ser rojname. Karê ez dixwazim vê pirsê bikim. Heger em rewşa rojnamevanan li Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojava berhev bikin bi aliyê Sûrî re, muqarene bikin bi aliyê Tirkiyê re, bi aliyê derdorê cîran de rewş çawa ye? Rewş pir baş. Tu muqarene bike bi deverê Sûrî dir pir baş e bes em dixwazin baştir bibe. Ev daxwaza me ye. Ev daxwaza her rojnamevanekî jî got rewşa rojnamegerî û azadiya wê li devera xwe li vê derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hî baştir bibe. Gotin ne a min e a kesî pispor di tên rewşa vir gijmer şirove dikin dibê rewşa we a rojnamevantiyê ji a deverê Sûrî. Rêz Dilyar Berî Ama Zerqeyî zana pirsa te ne li deverên din ê Sûrî, deverên din ê Kurdistanê bû. Bêhtir li Sûrî jî û li deverên din yanî heger meselen azadiya rojnamegeriyê heger em berhev bikin. 10 sazî heta 12 saziyên televîzyonên naskirî yê Başûrê Kurdistanê li vir fermî bi ruxset kar dikin. Yek saziya Bakur Rojhilatê Sûriyê nikare ruxsa xwe li Hewlêrê veke û kar bike. Ez wek rast ez yanî xebatkarekî Ronahî TV me. Ronahî TV serlêdan kir, helwestekî eşk beramberî wan hat nîşandan, bersiva belgeyên wan nehat dayîn. Yanî ez vê wek muqarene bibînim. Yek rojnamevanên Başûr çi qeyse diçin û tên li vir nehatiye girtin. Hevalê me Silêman Ehmed li ser sînor hat girtin. Yanî mixabin ez çi dibêjim niha 22 Nîsanê de ne em rojekî pîroz e, rojekî bi rastî ez hêviya min ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê Gava yekem Silêman Ehmed serbest berdin, gava duyemîn rê vekin çawa bîroyên wan saziyên Başûr li vir vekirînî yê me jî li wir vebin, em rehet herin û bên em kar û xebatê bikin. Di rewşa binpêkirinê de em karin ava bêjin yanî ne di rewşa giştî de. Yanî em bêjin ewqas dezgehê ragihandinê li herêma yê ku weşanê ji Herêma Kurdistana Iraqê dikin li vir serbest kar dikin lê hene jî ku ofîsên wan hatin girtin ji bo ku em bikarin wê bi nav bikin wek ofîsa Rodayê wek ofîsa hinek kanalê din yê ku weşanê ji Herêma Kurdistana Iraqê dikin. Ez dixwazim li vir ez bernameyê em bi dawî bikin. Spas ji bo beşdariya we ji bûn mêvanê bernama taybet ya Dengê Amerîka li dû rojnamegeriya Kurdî û roja rojnamegeriya Kurdî li we pîroz be. Bîner guhdan şopînerê Dengê Amerîka em sersaxî ji hemû malbat, hevkar, hevalên rojnamevanên Kurd yên ku di şerê dijî DAIŞ'ê û di êrîşên Tirkiyeyê de canê xwe ji dest dane em sersaxiyê ji wan dixwazin. Her wiha ji bo hemû her rojnamevanekî girtî ji bo ji ber karê xwe nî rojnamegeriyê em azadiyê jê re dixwazin. Em li vir digihêjin dawiya bernama taybet ya Dengê Amerîka. Heya bernamak din bimînin di xêr û xweşiyê de ez Zana Umer ji Qamişlo bi we re bûm. Dem baş.